Alozî û rageşiyên li Idlibê di navdemeke Kurd de xurt bûn. Piştî bûyera kuştina 33 serbazên Tirkiye li Idlibê, Tirkiye operasyonek bi navê Mertala Biharê li ser Idlibê da dest pê kirin. Her wiha operasyona hikûmeta Sûriyê jî li ser Idlibê berdewam e. Komên çekdar yên ku Tirkiye piştgiriya wan dike, bi awayekî xurt hewl didin kontrola gela xwe ya davîn li Sûriyê an got Idlibê winda nekin. Her wiha Rusya û Îran jî li dijî ew komên çekdar piştgiriya hikûmeta Sûriyê dikin. Profesör Doğu Ergil, sedemên bilindbûna rageşiyê ji aliyê Tirkiye ve wiha dinirxîne. Esad gittiği zaman çorap söküğü gibi Bi tenê aktörên sereke pêncin. Her aktorekê ji aktörên girêdayê xwe yên biçûk henin. Ji lehma alojiyan ha li vê derê rû dide asayî. Tirkiye dixwaze li Sûriye hikûmeteke sunnîvere desthilatî. Ji ber ku heger Esad bimîne, li navçeya Rojhilata Navîn bilûkeke bihêz ya şeîyan dê hebe û Tirkiye ji wê yekê ditirse. Yek ji derdek serekeya Tirkiye ku rewşa şerê Idlibê aniye wê astî, ew ye. Her wiha Ergil dibêje, nigeraniya Tirkiye ya egera hebûna desthilatiya hêzên Kurd li ser sînorên Tirkiye yek ji sedemên girîng ya rageşiyan e. ve Kürtlere karşı bir şey var ki yani Heger hûn lê bikolin hinê bibînin ku hêzên Kurdan li navçeyê ji serî şerê ve heta niha bi hêzên hikûmeta Sûriyê re qet neketiye şer. Têkiliyên hikûmeta Sûriyê û hêzên Kurdan nexirabin. Dibe ku di dawiya şer de her du alî li hev bikin û Kurdên vê derê otonomiyekê bi dest bixin. Ew yeke Tirkiye ditirsîne. Heta demeke Kurd, nîqajên yasaya bingehîna nû li Sûriyê di rojevê de bûn. Dihate hizirkirin ku şerê Sûriyê bi davî dibe. Lê belê li Idlibê keşûhevaya serbazî her ku diçe tûntir dibe. Wisa diyar e ku Idlib û têkildarî vê qayrana mirovahiyê ya ku li ser sînorên Tirkiye rû dide, heta demeke dirêj dê di rojeva cîhanê de cih bigire. Nalîn Dirî, Kurdistan 24, Ankara.